Wezîrê Derve yê Rûsya li ser rewşa Sûrî axivî, got, Esed ne amade bû bi opozisyonê re desthilatê parve bike. Sergî Lavrov her wiha behsa Kurdan jî kir îro di press konferanseke mezin de. Got, dema ku Esed gav neavêt, Rewşeke din derkete holê. Amerîka derbasî bakurê rojhilatê Sûriyê bû ku bi neft û xaza xwe dewlemend e. Dibêje wan bi Kurdan re pêwendî danîn û gotin pêwîst e desthilateke nenavendî li Sûriyê çêbibe. Dibêje Kurdan gotin wê Amerîka alîkariya wan bike ji bo ku hikûmetekê ji xwe re ava bikin li Sûriyê. Lavrov dibêje wê demê Wan ji Kurdan re gotin Tirkiye û Êran nahêlin hûn dewletekê ava bikin. Pêwîst e dibêje mafên gelê Kurd di nava sînorên Tirkiye, Sûriye, Iraq û Êranê de were dayîn. Li bajarê Hesekê Partiya Pêşverû, Partiya El Wehdê bi hev re semînerek pêşkêş kirin. Behsa pêşeroja Rojavayê Kurdistanê yekkirina helwesta Kurdî kirin. Daxwaza Kurdan ew e Kurd her yek bi tena serê xwe neçe Şamê. Kurd eger biçin Şamê pêwîst e bi hev re bi yek helwestê biçin Şamê û daxwaza mafên xwe bikin. Tune nû têne xwestin. Mufredatine nû têne xwestin. Dewleta Îsraîl çê bikin hûn zanin ku yê têkevin çi qeleqa hanê. Ji bo wêna jî xetera ku di mentiqê de bi vê cemaetê heger bê. Ev hîrak, ev şoreş navê wê çi bê bila ew bê. Piştî rûxandina rejîma Sûrî çûna Beşar el Esed rejîmek neh anha tê Şamê ew jî bi navê Ehmed el Şer'e wek anha yanî li Şamê rûniştî. Em jî hinek haziriyê xwe ji bo wê dikin taybet ge em karibin çilo xelkê xwe jî bibînin di nav rê ji xwe em wek partiyê siyasî li hundirê Rojava de em hevdû bibînin partiyê Kurdî em karibin bi hevdû re bigihên dîtinekê nerînekê em wek Kurd hundirê Sûriye de Mafê me çi, daxwazê me çi ne? Li cem me heye, em zanin ê me wek partî li cem me em xwestekê me hene yanî lê em dixwazin bi hevdû re wek partiyê ku hene di hundirê Rojava de, Sûriye de bi hevdû re em karibin reşpelikekê hazir bikin, gi sibe em hazir bin gi em berê xwe bidin Şamê meselen dan û stendinê bi rejîmê gi ana îro li Şamê re bikin ji bo em karibin mafê xelkê xwe, mafê Kurda di hundirê Sûriye de bi cî bikin. Divê tawîz bibin. Nasnama we divê li we vegerê. Bi rastî hinekî bawerî şikestiye nav xelkê Sûrî de. Em bixwazin nexwazin. Çiqa gotinê xweş û qelew û şêrîn bêjin. Camêra girtîn dibêje yanî ne qala hiqûqa dike. Tê xwestin ji miletê Kurd, ji partiyên Kurdî lêvegerek siyasî ji xwe re çêkin, di riya kongrekî giştî de an konferansekî giştî de gi temsîlek xwe, lêvegerek xwe derxin, temsîla Kurda bikin li Şamê û li ber van pirsa tevdî bisekinin bi yek helwestê û bi yek daxwazê. Ji bo wilo jî em wek Partiya El Wehdê û Partiya Pêşverû ev serê hefteyekî bêtir li hemû bajarokê herêma Cezîrê û îro jî li bajarê Hesekê Guftugo û axaftin di vî warî de yê ku hemû ev xalana wê bên axaftin û daxwazê miletê Kurd ku çi bin jî em ê li gel wê bin û bi hebûna hemû partiyê Kurdî, hemû saziyên Kurdî ku em karibin destkeftina bi dest xin li Şamê li paytexta ku îro em xwe tê dibînin ku ev paytext a Kurda û a Ereba û hemû pêkhatiyê Sûriyeyî em jî beşek sereke ne. Ji Sûriyê. Hîn qeweteke mewcûd e kari xera bike. Nikarîbû Sûriyê ava kiriba, bes gelkî kari xera bike. Û di bin hiceta ke hîmeta hinek tiştê xwe dike, mukewînata dike ya wez'ekî nih dike. Û ev tehediyatê pêşiya wan anha di bin navê ke hinek însanê mucrim û hinek însanê ji nîzama berê û hinek û hinek û hinek li vir di do tên kuştin, li vir de.